Temaşevanên hêja li bajarokê Beytcîn yê gundewarê Şamê pevçûneke tund ango şerekî tund di navbera artêşa Îsraîlê û hejmarek çekdarên wê herêmê de rû da. Di encamê de 14 kes ji her du aliyan hatine kuştin li gorî zanyariyên ku belav bûne. Hevkara me Vivian Fetah nêzîkî wî gundî ye ku şer lê çêbûye. Em ê binêrin Vivian wê çi ji me re bibêje di derbarê wî şerî de. Vivian hejmara kuştî û birîndaran çend e? Şer di navbera kîjan grûpên çekdar û artêşa Îsraîlê de ye û gelo hîna berdewam e? Hêvîdar amar zêde dibin her ku diçe niha ez tenê 4 kîlometra ji navenda gundê Bêcin ku vês bê Îsraîl tê de êrîşeke asmanî encam dabû saet çarê sibê şer li vî gundî rû daye ji xwe ev çiyayê ku di pişt min re jî xuya dibe ew Cebel Şêx e girêdayî parêzgeha Quneytera ye li başûrê Sûriyê lê Îsraîl tê de dimîne ji xwe artêşa Îsraîlê tê de dimîne heta berî demeke kurt artêşa Îsraîlê di gundê Bêcin de jî bû hêvîdar. Gundê Bêcin dibe gundewarî ba gundewarê başûrê Şamê. Li wir vê sibê operasyoneke asmanî, inzal cewî wekû ku dibêjin bi erebî, Îsraîl êrîşî wî gundî dike û serbazên wê jî dadikevin li ser rûyê erdê. Saet çarê sibê ev êrîş hatiye encamdan. Wekû ku artêşa Îsraîlê û berdevkê wê yê Bi zimanê erebî ragihand ku grûpên grûpên îslamî di gund de hene lê bi nav nekir çi grûpek e. Grûpên îslamî di gund de hene, şer di navbera wan û wê grûpa îslamî de derketiye. Di encamê de di encamê de hejmara hejmarek ji birîndar û kuştiyan heye. Îsraîl bi xwe dibêje artêşa me şeş kes ji me birîndar bûye. Hikûmet Behsa artêşê nake artêşa Sûrî lê behsa wê yekê dike ku welatiyên sivîl di gund de hatine kuştin. Ew amarên ku hikûmeta Sûrî dibêje ku ji xelkê hatiye kuştin derdora 11 kesan hatine kuştin û hejmarek bi qasî û belkî zêdetir jî dibêje birîndar hene. Em ê hewl bidin jî derbasî nava gund bibin li vir va Hinek otombêl em dibînin hene. إذا سمحت يعطيك العافية حضرتك من وين؟ من بيت سابر من هون. اليوم سمعتوا القصف الإسرائيلي على المنطقة؟ نعم نعم. كيف الوضع عندكم بشكل الحمد لله هادي ما في شيء. حاليا هادئ؟ إيه، الحمد لله. الصبح شو كان في؟ Sibê çi çi bû? Bombebaran hebû. Bombebaran bû li Beyt Cinê. Her tim bombebaran li vê deverê çêdibe? Na çê nabe. Îsraîl dibêje ku grûpên îslamî hene. Na îslamî li vir tune ne, çekdar li vir tune ne. Lê Îsraîl wisa dibêje. Kî li vir heye? Kî li navçeyê heye ji hikûmetê? Ji hikûmetê kes nîne. Em li vir tenê welatî ne. Na, artêş li vir nîne. Spas ji bo we. Hinekî tevgera xelkê hêdî hêdî Hêvîdar dibe çê dibe hinekî tevgera xelkê. Wek min got gundê Bêcin 4 kîlometran niha dûrî min e nava rasta wê ku tê de îro Îsraîl êrîşeke esmanî encam dabû. Li vê derê rewş hêdî hêdî vedigere wekû berê lê bi giştî şer û pevçûn yanî ji xwe berdewam bûn vê sibê heta berê sibê şer û pevçûnê tund di navbera artêşa Îsraîlê de di navbera wan û herwiha Di navbera artêşa Îsraîl de û ew Îsraîl dibêje grûpên îslamî ne. Ev grûpê îslamî dibêje grûpên rêxistinên îslamî ne. Mebesta wa jê kî ye heta niha nehatiye yekalîkirin. Gelo mebesta wê DAIŞ e meselen yan na. Ew çekdarana jî bersiva wê êrişa esmanî ya Îsraîlê didin ji ber ku berdevkê erebî yê artêşa Îsraîlê dibêje şeş kes ji me birîndar bûye. Birîndar bûne wate bersiv û bersivdayîn şer Çêbûye, rûdaye, hereket niha gelekî kêm e, hinekî em dibînin welatî carê dirûtên ê ku xelkê navçeyê ne, xelkê deverê ne. Ev çiyayê ku di pişt min re jî derdikeve hêvîdar, ev çiyayê Cebel Şêx e. Bi fermî û îdarî girêdayî parêzgeha Quneytera ya Başûrê Sûriyê ye. Lê ji dema ketina rejîma Esed û ji navçûna desthilata Esed di cî de artêşa Îsraîlê ket vê vî çiyayî de. û niha ew wekû beşeke ji Îsraîl dibîne. Yanî niha mirov dikare bêje ez li ser sînorê Îsraîl mim. Li vir Cebel Şêx e, Îsraîl tê de dimîne û artêşa Îsraîlê tê de dimîne. Gundê Bêcin bi awayekî îdarî girêdayî parêzgeha gundewarê Şamê ye. Yanî Rîf Dîmeşq lê li milê herî başûr e. Herî kêm 60 kîlometran em dûrî Şamê nin niha ji milê başûr ve. Dibe dibe îca navçeyên di bin kontrola Îsraîlê de ji vir û pê de bi çend kîlometran navçeyên di bin kontrola Îsraîlê de dest pê dibe. Li Bêcin şerekî gelekî tund vêst bê rû da. Demjimêr çarê sibê bû Îsraîl inzel cewî yanî êrişeke operasyoneke esmanî tê de encam da. Ev operasyon li dijî grûpên îslamî li vir gelek gelek li gorî zanyariyên taybetî ku me bi dest xistine li vê deverê li vê navçeyê grûpên îslamî hene û çekdar in. Bi berdewamî li dijî Îsraîlê jî derdikevin. Îca di encama operasyona esmanî ya ku li dijî wan Îsraîl vê sibê encam dabû wan jî bersiv daye. Îsraîl dibêje şeş kes ji artêşa wan birîndar bûne, şeş endamê wan û hikûmet jî dibêje ew kesên ku li gund birîndar bûne û hatine kuştin welatiyên sivîl in. Hejmara wan jî her gav û saet zêde dibe ji vê sibê ve bi rastî. Herî dawî ajansa fermî ya hikûmeta Sûriyê ragihand ku heft kes hatine kuştin şeş ji wan ji malbatekê ne. Berî wê jî behsa gihiştina 11 kesan, 11 birîndaran ji bo nexweşxaneya Muwasat ya Dîmeşq hate ragihandin ku vê sibê 11 birîndar jî Gihiştine wê nexweşxaneyê bi awayên cuda cuda birînê wan hebûn û niha çareseriyê werdigirin. Hejmara talî ya amarên talî wê bêguman yanî gavek din wê wê yek alî bibe bê di encama vê operasyonê de çi qîsî kuştî û birîndar hene. Em dibînin yek heba xelk bi taybet ku xelkê navçeyê ne. Li vir hêvîdar navçeyeke wekû ku dibêjin mezaraa ye yanî li vir gelek Ji xwe gund e, bexçe ye. Îca gundî hene, yek heba em dibînin ev gundiyana jî bêguman di rû tên yanî lê gelekî tevger tê de kêm e. Hebûna artêşa hikûmeta Sûriyê li vir me nedîtiye. Heta niha nexuya ye em wan nabînin. Li gorî zanyariyên taybetî ku me bi dest xistine hinek grûpên çekdar henin li li dibe ku hebin yanî li vê deverê. Lê me bi xwe me em tenê bêdengiyê dibînin. Heta welatiya jî ê ku nene çar be niha hatin û çûnê nake lê welatiyên Vîvyan li wan deverên din yên ku artêşa Îsraîlê nêzîk e li gundewarên din ku artêşa Îsraîlê nêzîkî wa ye li wan dera jî tu liv û tevger şer û pevçûn heye gelo? Tê şer û pevçûnek ji bilî vê operasyona serbazî ya vê sibê şiveqê Îsraîl li gundê Bêcin da destpêkirin. Ti ti mirov yanî ti şer û pevçûnek yan jî êrîşek li devereke din nehatiye encamdan. Yanî seranserî deverê aram e lê operasyona ku vê sibê çêbû li gundê Bêcin bû li dijî grûpeke çekdar wekû ku artêşa Îsraîlê dibêje grûpeke çekdar ya Îslamî ku artêşa Îsraîl ragihand. Li dijî wê operasyoneke cewî, operasyoneke esmanî encam da. Ew dibêje, Îsraîl dibêje ku di vê operasyonê de sê kes jî girtin ê ku ew dixwestin yanî wa bi armanc bigire, ê dixweste ku wan bigire. Sê kes girtine li cem Îsraîlê yanî di vê operasyonê de Îsraîl sê kes birin lê şer û pevçûn jî derket û şeş kes ji artêşa Îsraîlê birîndar bûn. Ji aliyê din û ji welatiyên sivîl yên gund gelek kuştî û birîndar hene. Belê, hikûmeta Sûriyê bêhelwest e heta niha. Ji ber sê kes hatine revandin, tu daxuyanî hene gelo ji aliyê fermî? Ji bilî belavkirina amaran bi taybet ew ê ku gihiştin nexweşxaneya Şamê, hikûmeta Sûrî heta niha daxuyanî nedaye û tiştek li ser vê operasyonê negotiye. Ji bilî wê yekê ku dibêje hejmarek ji kuştî û birîndaran ji ber operasyona Îsraîlê vê sibê li Sûriyê hatine hatine kirin wan wan amaran radigihîne lê bi fermî helwesta hikûmetê nehatiye danîn yani heta niha hikûmet neştexiliye medyaya fermî ya hikûmetê amarên birîndaran amarê kuştiyan belav dike lê hikûmet heta niha nehatiye ser xet wezîrê berevaniyê heta niha ti daxuyanî nedaye yê Sûriyê Lê em dibe ku hêvîdar di çend demjimêrên bê de em em daxuyaniyê wa jî bibînin. Îhtîmal heye yanî. Ev ew navçeya sînorî ye niha ez. Dikare bêje li ser sînorê di navbera Sûrî û Îsraîl de me. Navçeyên di bin kontrola Îsraîlê de. Çiyayê ku xuya dibe di kamîrê de hêvîdar. Çiyayê Cebel Şêx e. Bi fermî ji awa bi awayekî îdarî girêdayî parêzgeha Quneytera li başûrê Sûriyê ye. Ji xwe Quneytera jî îca rûbereke gelekî berfireh jê di bin kontrola Îsraîlê de ye. Gundê Bêcin ew bi xwe di bin kontrola hikûmeta Sûrî de ye. Lê wekû min got êrîşeke esmanî vê sibê zû artêşa Îsraîl tê de encam da. Şer û pevçûn li wî gundî derketiye. Niha gelekî bêdengî li deverê û li seranserî navçeyê heye. Tevger jî gelekî kêm e. Hebûna artêşa hikûmetê li vir tune ye. Welatiyên sivîl yên van deveran, van gundan em dibînin yekheba hatin û çûnê dikin yê ku bêguman yanî jiyana wan li vir e. Bi otombêleke ambulans niha derbas bû diyar e ku birîndar veguhestine nexweşxaneya Muwasat ya Şamê ku ajansa fermî ya hikûmeta Sûriyê got 11 birîndar gihiştinin yanî nexweşxaneya Muwasat ya Şamê. Her wiha medyaya fermî ya hikûmetê behsa wê yekê jî kir ku şeş kes ji malbatekê jî hatine kuştin ku ew jî di yanî di encama vê operasyona serê sibeha îro de bû hêvîdar. Belê gelekî spas Vîvyan Fetah tu ji gundê Beytcin ji nêzîkî Şamê li gel me bû. Temaşevanê nêja li bajarokê Beytcîn yê gundewarê Şamê pevçûneke tund ango şerekî tund di navbera artêşa Îsraîlê û hejmarek çekdarên wê herêmê de rû da, di encamê de 14 kes ji her du aliyan hatine kuştin li gorî zanyariyên ku belav bûne. Hevkara me Vîvyan Fetah nêzîkî wî gundî ye ku şer lê çêbûye. Em ê binêrin Vîvyan wê çi ji me re bibêje di derbarê wî şerî de. Vîvyan hejmara kuştî û birîndaran çend e? Şer di navbera kîjan grûpên çekdar û artêşa Îsraîlê de ye û gelo hîna berdewam e? Hêvîdar amar zêde dibin her ku diçe niha ez tenê çar kîlometra ji navenda gundê Bêcin ku vês bê Îsraîl tê de êrîşeke esmanî encam dabû saet çarê sibê şer li vî gundî rû daye ji xwe ev çiyayê ku di pişt min re jî xuya dibe ew Cebel Şêx e girêdayî parêzgeha Quneytera ye li başûrê Sûriyê lê Îsraîl tê de dimîne ji xwe artêşa Îsraîlê tê de dimîne heta berî demeke kurt artêşa Îsraîlê di gundê Bêcin de jî bû hêvîdar. Gundê Bêcin dibe gundewarî ba gundewarê başûrê Şamê. Li wir vê sibê operasyoneke asmanî, inzal cewî wekû ku dibêjin bi erebî, Îsraîl êrîşî wî gundî dike û serbazên wê jî dadikevin li ser rûyê erdê. Saet çarê sibê ev êrîş hatiye encamdan. Wekû ku artêşa Îsraîlê û berdevkê wê yê Bi zimanê erebî ragihand ku grûpên grûpên îslamî di gund de hene lê bi nav nekir çi grûpek e. Grûpên îslamî di gund de hene, şer di navbera wan û wê grûpa îslamî de derketiye. Di encamê de di encamê de hejmara hejmarek ji birîndar û kuştiyan heye. Îsraîl bi xwe dibêje artêşa me şeş kes ji me birîndar bûye. Hikûmet Behsa artêşê nake artêşa Sûrî lê behsa wê yekê dike ku welatiyên sivîl di gund de hatine kuştin. Ew amarên ku hikûmeta Sûrî dibêje ku ji xelkê hatiye kuştin derdora 11 kesan hatine kuştin û hejmarek bi qasî û belkî zêdetir jî dibêje birîndar hene. Em ê hewl bidin jî derbasî nava gund bibin li vir va Hinek otombêl em dibînin hene. إذا سمحت يعطيك العافية حضرتك من وين؟ من بيت سابر من هون. اليوم سمعتوا القصف الإسرائيلي على المنطقة؟ نعم نعم. كيف الوضع عندكم بشكل الحمد لله هادي ما في شيء. حاليا هادئ؟ إيه، الحمد لله. الصبح شو كان في؟ Sibê çi çi bû? Bombebaran hebû. Bombebaran bû li Beyt Cinê. Her tim bombebaran li vê deverê çêdibe? Na çênabe. Îsraîl dibêje ku grûpên îslamî hene. Na îslamî li vir tune ne, çekdar li vir tune ne. Lê Îsraîl wisa dibêje. Kî li vir heye? Kî li navçeyê heye ji hikûmetê? Ji hikûmetê kes nîne. Em li vir tenê welatî ne. Na, artêş li vir nîne. Spas ji bo we. Hinekî tevgera xelkê hêdî hêdî hêvîdar dibe çê dibe hinekî tevgera xelkê. Wek min got gundê Bêcin çar kîlometran niha dûrî min e nava rasta wê ku tê de îro Îsraîl êrîşeke esmanî encam dabû. Li vê derê rewş hêdî hêdî vedigere wekû berê lê bi giştî şer û pevçûn yanî ji xwe berdewam bûn vê sibê heta berê sibê şer û pevçûnê tund di navbera artêşa Îsraîlê de di navbera wan û her wiha di navbera artêşa Îsraîl de û ew Îsraîl dibêje grûpên Îslamî ne. Ev grûpê Îslamî dibêje grûpên rêxistinên Îslamî ne. Mebesta wa jê kî ye heta niha nehatiye yekalîkirin. Gelo mebesta wê DAIŞ e meselen yan na. Ew çekdarana jî bersiva wê êrişa esmanî ya Îsraîlê didin ji ber ku berdevkê erebî yê artêşa Îsraîlê dibêje şeş kes ji me birîndar bûye wat birîndar bûne wate bersiv û bersiv dayîn şer Çêbûye, rûdaye, hereket niha gelekî kêm e, hinekî em dibînin welatî carê dirûtên ê ku xelkê navçeyê ne, xelkê deverê ne. Ev çiyayê ku di pişt min re jî derdikeve hêvîdar, ev çiyayê Cebel Şêx e. Bi fermî û îdarî girêdayî parêzgeha Quneytera ya Başûrê Sûriyê ye. Lê ji dema ketina rejîma Esed û ji navçûna desthilata Esed di cî de artêşa Îsraîlê ket vê vî çiyayî de û niha Ew wekû beşeke ji Îsraîl dibîne. Yanî niha mirov dikare bêje ez li ser sînorê Îsraîl mim. Li vir Cebel Şêx e, Îsraîl tê de dimîne û artêşa Îsraîlê tê de dimîne. Gundê Bêcin bi awayekî îdarî girêdayî parêzgeha gundewarê Şamê ye. Yanî Rîf Dîmeşq lê li milê herî başûr e. Herî kêm 60 kîlometran em dûrî Şamê nin niha ji milê başûr ve dibe dibe îca navçeyên di bin kontrola Îsraîlê de ji vir û pê de bi çend kîlometran navçeyên di bin kontrola Îsraîlê de dest pê dibe. Li Bêcin şerekî gelekî tund vê sibê rû da. Demjimêr çarê sibê bû Îsraîl inzel cewî yanî êrîşeke operasyoneke esmanî tê de encam da. Ev operasyon li dijî grûpên îslamî li vir gelek gelek li gorî zanyariyên taybetî ku me bi dest xistine li vê deverê li vê navçeyê grûpên îslamî hene û çekdar in bi berdewamî li dijî Îsraîlê jî derdikevin. Îca di encama operasyona esmanî ya ku li dijî wan Îsraîl vê sibê encam dabû wan jî bersiv daye. Îsraîl dibêje şeş kes ji artêşa wan birîndar bûne, şeş endamê wan û hikûmet jî dibêje ew kesên ku li gund birîndar bûne û hatine kuştin welatiyên sivîl in. Hejmara wan jî her gav û saet zêde dibe ji vê sibê ve bi rastî. Herî dawî ajansa fermî ya hikûmeta Sûriyê ragihand ku heft kes hatine kuştin, şeş ji wan ji malbatekê ne. Berî wê jî behsa gihiştina 11 kesan, 11 birîndaran ji bo nexweşxaneya Muwasat ya Dîmeşq hate ragihandin ku vê sibê 11 birîndar jî gihiştine wê nexweşxaneyê bi awayên cuda cuda birînê wan hebûn û niha çareseriyê werdigirin. Hejmara talî ya amarên talî wê bêguman yanî gavek din wê wê yek alî bibe bê di encama vê operasyonê de çi qîsî kuştî û birîndar hene. Em dibînin yek heba xelk bi taybet ku xelkê navçeyê ne. Li vir hêvîdar navçeyeke wekû ku dibêjin mezaraa ye yanî li vir gelek ji xwe gund e, bexçe ye, îca gundî hene. Yek heba em dibînin ev gundiyana jî bêguman dirûtên yanî lê gelekî tevger tê de kêm e. Hebûna artêşa hikûmeta Sûriyê li vir me nedîtiye. Heta niha nexuyaye em wan nabînin. Li gorî zanyariyên taybetî ku me bi dest xistine hinek grûpên çekdar henin li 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 dibe ku hebin yanî li vê deverê. Lê me bi xwe me em tenê bêdengiyê dibînin. Heta bi welatiyan jî ê ku ne neçar be niha hatin û çûnê nake lê welatiyên Vîvyan li wan deverên din yên ku artêşa Îsraîlê nêzîk e li gundewarên din ku artêşa Îsraîlê nêzîkî wa ye li wan dera jî tu liv û tevger şer û pevçûn heye gelo? Tê şer û pevçûnek ji bilî vê operasyona serbazî ya vê sibê şiveqê Îsraîl li gundê Bêcin da destpêkirin. Ti ti mirov yanî ti şer û pevçûnek yan jî êrîşek li devereke din nehatiye encamdan. Yanî seranserî deverê aram e lê operasyona ku vê sibê çêbû li gundê Bêcin bû li dijî grûpeke çekdar wekû ku artêşa Îsraîlê dibêje grûpeke çekdar ya Îslamî ku artêşa Îsraîl ragihand. Li dijî wê operasyoneke. cewî, operasyoneke esmanî encam da. Ew dibêje, Îsraîl dibêje ku di vê operasyonê de sê kes jî girtin ê ku ew dixwestin yanî wa bi armanc bigire, ê dixweste ku wan bigire, sê kes girtine li cem Îsraîlê yanî di vê operasyonê de Îsraîl sê kes birin lê şer û pevçûn jî derket û şeş kes ji artêşa Îsraîlê birîndar bûn. Ji aliyê din û ji welatiyên sivîl yên gund gelek kuştî û birîndar hene. Belê, hikûmeta Sûriyê bêhelwest e heta niha. Ji ber sê kes hatine revandin, tu daxuyanî hene gelo ji aliyê fermî? Ji bilî belavkirina amaran bi taybet ew ê ku gihiştin nexweşxaneya Şamê, hikûmeta Sûrî heta niha daxuyanî nedaye û tiştek li ser vê operasyonê negotiye. Ji bilî wê yekê ku dibêje hejmarek ji kuştî û birîndaran ji ber operasyona Îsraîlê vê sibê li Sûriyê hatine hatine kirin, wan wan amaran radigihîne lê bi fermî helwesta hikûmetê nehatiye danîn yani heta niha hikûmet neştexiliye. Medyaya fermî ya hikûmetê amarên birîndaran, amarê kuştiyan belav dike lê hikûmet heta niha nehatiye ser xet. Wezîrê Berevaniyê heta niha ti daxuyanî nedaye yê Sûriyê. Lê em dibe ku hêvîdar di çend demjimêrên bê de em em daxuyaniyê wa jî bibînin. Îhtîmal heye yanî. Ev ew navçeya sînorî ye niha ez dikar bêje li ser sînorê di navbera Sûrî û Îsraîl de me. Navçeyên di bin kontrola Îsraîlê de. Çiyayê ku xuya dibe di kamîrê de hêvîdar çiyayê Cebel Şêx e. Bi fermî ji awa bi awayekî îdarî girêdayî parêzgeha Quneytera li başûrê Sûriyê ye. Ji xwe Quneytera jî îca rûbereke gelekî berfireh jê di bin kontrola Îsraîlê de ye. Gundê Bêcin ew bi xwe di bin kontrola hikûmeta Sûrî de ye. Lê wekû min got êrîşeke esmanî vê sibê zû artêşa Îsraîl tê de encam da. Şer û pevçûn li wî gundî derketiye. Niha gelekî bêdengî li deverê û li seranserî navçeyê heye. Tevger jî gelekî kêm e. Hebûna artêşa hikûmetê li vir tune ye. Welatiyên sivîl yên van deveran, van gundan em dibînin yekheba hatin û çûnê dikin yê ku bêguman yanî jiyana wan li vir e. Bi otombêleke ambulans niha derbas bû diyar e ku birîndar veguhestine nexweşxaneya Muwasat ya Şamê ku ajansa fermî ya hikûmeta Sûriyê got 11 birîndar gihiştinin yanî nexweşxaneya Muwasat ya Şamê. Her wiha medyaya fermî ya hikûmetê behsa wê yekê jî kir ku şeş kes ji malbatekê jî hatine kuştin ku ew jî di yanî di encama vê operasyona serê sibeha îro de bû hêvîdar. Belê gelekî spas Vîvyan Fetah tu ji gundê Beytcin ji nêzîkî Şamê li gel me bû.